Azad Ehmed Bozan im çend peyva li ser gundê xwe bêjim. Gundê me gundê Cirnî Reş. Gundê Cirnî Reş gundê dikeve herêma Girê Spî. Xerbî Girê Spî bi 20 kîlometre û şerqî Kobanî bi 40 kîlometre û nêzîkî sînorê Tirkî rasterast bi 4 kîlometre teqrîben. Gundekî balkêş e dikeve li ser çate rêya sê şaran, şarê Girê Spî, Kobanî û Bozanê Eyn Îsê. Daniştî wî teqrîben pêş şerê Sûrî pênce mal bû. Hemî Kurd in. Miletê me xele eşîra Oxiyan e. Li xerbî me dikeve gundê Şewitî û li bakurî me dikeve gundê Serzûrî ew jî merî me ne û li qulbeyî me Bîr Ereb e û li şerqî me gundê Herî û Hewilikî ye. Gund xelkê wî karê çandinî dikin û bazirganî. Gundekî na tev dar û ber e li nav gunda. Gundê di gunda nasnameyek heye navê Ehmed Bozan Ebu Ebdo wî jî xizmetî miletê xwe kirî di herêma Kobanî de jî û Girê Spî de jî û heyanî û Reqê. Di êrîşa Daîş de xelkê wî koçberê Kobanî bûn wekî xelkê deverê û pişt re koçberê Tirkî bûn. Û saet xweş.